Silav û rêz, şeva we xweş, çawa we xweş, dema we xweş, hêvîdar im, hêvîdar im, hêvî dikim hûn baş bin, dîsê ez bela serê we em bi hev re. Lê, lê car carna em karin xwe bi xwe motîve bikin, karin xwe bi xwe qewet û mecal û moral û vînê bidin xwe ji ber wê yekê em ê bi wê fikr û remanê bi wê remana pozîtîf em hewl bidin bijîn û hewl bidin bila seknek me wanî hebe. Silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we hemiya dikim, bi taybetî kampa Mexbûrê, ew welatperwerê Kurdistanî, ew welathezna, Ji bona min wek qedrî zana partiya wî, îdeolojiya wî, nizam çîka wî, rûniştina wî, hebûna wî, hatina wî, çûna wî ji min qet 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 ne pirsgirêk e. Bi tenê tiştê ku ez dixwazim welatperwertiya wî, dilpaqijtiya wî, welatparêztiya wî. Yanî Kurdistaniya wî. Wekî di dem ne dema partiya yê, dem ne dema saziya yê, dem ne dema îdeolojiya yê. Dem dema Kurd û Kurdistaniya yê. Eger em li dora xwe binêrin, çep û rastê xwe binêrin, pêşiya xwe binêrin, em ê bibînin kî bê netewê cîhanê çawa azad bûne, çawa bi ser ketine, çawa bûne xwedî komar û dewlet. Heger em li Rojhilata Navîn binêrin bê çawa radibin û rûdinîn, çawa dijîn, çi kar û xebata xwe dikin. Feqet ev dua ke an jî nifir ke. Ez di wê bawerê de me nifir li Kurda hatî kirin. Çi nifira li Kurda hatî kirin dibe ya Rebî tu nenûka Kurda dirêj neke. Ya Rebî tu Kurda qet tu cara dilxweş û bextewar neke. Kê gotiye neyar û dilnexwazê Kurda xayin û bêbextê Kurda. Wek qedî zana tu ji nifira bawer dike? He. Tu ji dua bawer dike? He. Ji sêhrê bawer dike? Sêhr dibêjî yan sîr ya pirs. Nifişt na. Qet ez bawer nakim. Ha, çima Kurd di vî halî de ne? Tu ji nivişta bawer nake. Tu sêhrê bawer nake. Tu ji tişmiştikê wan lê çima Kurd di vî halê de ne? Ha. Kurd ev der naxebit. Kurd ew der naxebit. Bira kes de qusûre nênir. Tîne heya cîkî û jê pê vir nema der. De bimeş nare. Bawer bike gelek dilê min têşe. Ez naxwazim hiqûs işk biaxifim yanî dilê hinka dost na heval na. Meriv kare dilê her kesî di deqakê bişkenîne ema meriv nikare di salekê de dilê çar kesa vegerîne. Suya wî ez îdê hebkî çawa bêjim hebkî dîqat dikim. Heger ez a dilê xwe bêjim yek li dora min namîne wê hemû ji min birevin. A dilê xwe gez bêjim. Me çi anî em ê çi bibin. Zora hinka ez bi qurban heyrana çavê we. Bi Xwedê, bi Xwedê, bi Xwedê. Em wek Kurdê Bakur di şaşiyê de ne. Me bi xwe re hinkî dijî perîşan kir. Rojava jî me xwe perîşan kir. Îro Colanî derketiye dibê ez wek nizam çawa gerek entegre bibin rojikê berî rojikê yanî bimehin. Te dî carna berf heyî berf merev tavêre nav avê di nava avê dibehile di erê dimehile. Tê helandin. Derdê Tirka jî ev bi şeref û derdê Sûriye jî ev. Û em jî dibin qurbana hinekan. Hema bi doza şehîdan, bi gora Qadî Muhammed, gunê we hemûya stûyê min de be. Tek armancek Tirka heye. Tek armanca wan Kurda bimehînin. Kurda tune bikin. Berê gotin sed sala niha ji niha di Kurda. Piştî du sal, sê sal, sê salê di wan têxin xew. Bira kes ji min re vê edebiyatê jî nebêje. Filan kesê min zane. Ma tu ji filan kesê min çêtir zanî? Erê ez jê çêtir zanim. Ya tu nizam kê 50 salî çi meşandî nizam çi meşandî xêra çi meşandî çi çêbûyî. Gi Türkiye bixwaze ez war bêjim. Türkiye bixwaze wê nebe wê demokrasiyê xwe çê neke. He? Ma demokrasiya Tirka bi Kurdan maye. İran bixwaze wê demokrasiya xwe çê neke. Ma demokrasiya İranê bi Kurdan maye. A Rojava bi Kurdan maye. La bes yaw ne yek ne di doy ne sêyê. Carna me re dibêje de hema tu vana bi wan bê bê qîra we kirî çi halê wayî bibîne. Ji min mesajek hatî dibêje mamoste min wê rê li Turan Kalkan guhdarî kir dibê ez matmayî mam. Camê rast got ez jî wer mam. Min lê guhdarî kir çawa bû yaw? Ew çi axaftin bû, ew çi roportaj bû. Derg dijî min roportaja wî qa guhdarî dikir, milê sîpor taximê milî taxim diparast. Xweziya xweziya ez ne siyaset siyaset fam nekiriba. An jî xweziya ew gelek qehreman dema çûm çiyê min ew qehremanan nas nekirina. Eva qehremankî destê min. Xweziya min ew nas nekirina. Ji ber wê ez têşim. Ji ber wê nizanim dîsa jî em li çi dibêjin bi gundîkî bi gundîkî dibêjin hûn li ber golikan e dîsa jî em ber golikan in. Xwedê Teala kîjana bi xêr bi wê bike. Lê dema me re bêçare dimîne, me re tu rê peyde nake, em Dibêjin ya Rebî Xwedê çarekê bibîn, ya Rebî tu min. Ew destê însan e. Bi Xwedê hûn nêviyê pir jî wek min difikirin. Anîn, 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 anîn. Me got aha ev sedsala Lozanê di sedsala Lozanê de 100 sal paş dixistin berxwedana gelê Kurd. 100 sal di vê sedsala Lozanê de gerek Em bi ser ketina me 100 salî em bi paş ketin. Ji destê hinka. Lê wê re dostekî min ji min got, got mamoste tu anî rexne dike, got tu cihê xwe de yî, rexne te cihê xwe de yî. Lê got hinek ji te cesaretê digirin, îja heqaretê dikin. Binêrin ez wer bêjim biran no heval. Rokê min lawê xwe şand ez çûm cîkî ez û zarok em çûm cîkî em çûm şareda belediyê an jî şaredariyê a vir. Tiştek lazim bû. Gerek ez pere bidim. Ez dixwazim bêm ku ez wer bêjim bira hûn baş em hevdû baş wan bikin. Ez bawer dikim ji 4000 pere berî niha 35 sala. Ew cens bo çente se hebûn ya. Çenta kî me hebû. Min hinî pere avêtibûn wir. Min ji layê xwe got layê min tu wî çenteyê min zanî? Layê min jî 11 12 salî bû. Got erê baba. Min got here pere di wir de ne. 1000 frankî bîne ez ê bidim vana. Law çû anî min da. Piştî sê çar mah ji min lazim nebû zaten pere. Piştî sê çar meha tiştek lazim bû. Yekî ji min pere xwest. Ya hevalkî got mimkun e 1000 werqî bid min yani îhtiyacayî min jî got ser çawa. Ez hatim li dewsa pere qurûştim. Ê min zanîbû kê biriyê, lawê min biriyê. Min ba kirê. Min got ev pere bir got na. Lê di vê navberê de derij hevalê xwe diyariya dikir, tiştê biha dikir, nizam çawa dikir berî 35 sal ez wer bêjim. Bi bawer bikin ji Xwedayê xwe. Ez hîne jî dilê min tê hînê jî ha. Hînê jî çizi çiza dilê min e. Min sîlak lê xist. Piştî wê sîlê ew rûnişt giriya ez jî pêr giriya. Ez pêr giriyam. Tuhaf tişkî tuhaf. Ya qedrî zana. Ew pere serê xwe bixwin, ew pere tu karî disê bînî wê disê were. Tu her dawet kir wê pera kir. Te çawa qêmişî wî lawikê kir te lêxist. Ez dixwazim çi bêjim? Ew lawê min bû. Bavê min jî çêdibû. Ev ev rexneyek ez li vê Qendîlê dikim, li Îmraliyê dikim, li çep û rast dikim, bavê min in, birayê min in, apê min in, xalê min in, lawê min in. Peyvek bi kurdî heye dibê dê û dota şer kir, kêm aqila bawer kir. Di vê mijarê de, di vê merhalê de ez çiqa wan rexne jî bikim ne heddê kesikî heqaretê li wan bikim. Keda wan heye, rexne tişkî din in. Bav, law, dê, bira, tu malbata xwe hûn tu rexne dikin ya rexne vê kulturê rexnê bizanibin. Ji ber wê yekê ez wan rexne dikim lê hûn hûn jî hûn jî rexne bikin. Min rexne bikin min min. Lê heqaret bira tune feqet wana heqaretê dikin xebera didin biçûk dibînin xebata çel salî 50 salî nabîn ez wan rexne dikim ez bên çel û pênc çel 50 salê me bi avê diçû hiqû zehmet hiqû sirgûn hiqû talan hiqû îşkence hiqû lêdan 4000 gund 17000 failê bellî failê wan bellî hemû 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 ez li ber wê têm heyfa min wê tê Ha li hember vana jî tiştik me bi dest xista eyvallah qet tişt tune niha li holê tune hela em ê benda çerçeve bin belkî çerçeve de tiştik derkeve lê ez bawer nakim filîmeke bi digo qûş çiqacak civî jî çiqacak yani ez belkî dostê me ez wan aciz dikim belkî dostê me hevalê me dibêje ya qedrî zana wek Pîlaqa xerab dibû xema derû te dû ya dilê min şew tişkî di tun nayê bîra min tişkî di nayê bîra min. Ez ketim ajansa hezar xeber hebû. Nizam kê kê kuştî, nizam Tirkî çawa bûyî, nizam çiro bûyî. Ne ser bala min çavê min li mesela Kurd û Kurdistaniyê digerin. Derdê min Kurd û Kurdistan bira dinya xerab bibe. Ez ez teresim ez derewa zor dikim. Îran ser û bin vi yek yek zindî lê nejî ez bêjim Heyf ez teresim. Îro Tirkî erdhejik lê çêbibe yek nemîne ke ez li ber kevim ez teresim. Ez ne tiştik. Nexema min e. Derdê min giriyê min miriyê min tê. Derdê min kurdê min in. Derdê min yaw zarokê min birçî bi bira zarokê cîrana qîra wan kirî ji mir çi? Ma ez xwedê me. Em ê wanî bifikirin. Em ê wanî hevdu fam bikin. Sen ırkçısın. Ulan ne ırkçısı? Benim yerim yurdum var ki ben ırkçıyım. Geri zekalı. Tabii zala sen ırkçısın. Ya bütün halkları sevmez zorunda. Ben hangi halkı seveyim ya? Benim anamı ağlatan halkı mı? Ew wî kesê ki kofiya dayika min hîn li ber çavê min ki gırgırî. Asker dî piçirê. Ew. He? Şerm ya. Vî tiştî ez dexlê namûsa we min. Min nexin min dîsê wek mesela Bektaşî an jî Pîr Sultan Abdal Bektaşî fîlozof ki kabê kî ye. Ji layê xwe got oğlum Me ez bi sala xebitîm ez nekevim vê mizgeftê. Min nîne mizgeftê. Mesela min e. Ez dexlê Kurd û Kurdistaniyan me. Van partiyan e, saziyan e, rêberan e, serokan e, başqanan e, sekretêran kî hebe. Em ji bin boyundirilxa van Tirka derketine, em ji bin sömürga wan û kolanîsta wan derketin. Me dîsê nekin kolê wan. Hûn bi qedrê Xwedê kin yaw. Heyf in em gunen yaw. Bira dîsê bes henekê xwe me bikin. Bira bes ji wer bêje quyruqli Kurd. Bira bes ji wer bêje quyruqli Kurd. Hûn fedî nakin ya. Çawa çawa ji hundirê we tê hûn destê xwe didin wan. Ew wî destê bi qurêj gi di wan destê wan de xwîna birayê min heye. Di bi wan desta tecawuzî qîz û xwişk û dayikê min kirine. Ew destê bi qurêj, ew wî destê destê bi xwîn gi di xwîna gelê min heye. Ez matmayî dimînim. Ez matmayî dimînim bê çawa dilê xwe em ê ji wan re vekin. Di vê naberê de min nexwest ez bînim ser ekran ama nêzîka 10 ajans heta ajans hebû 500,000 endamê wê hebûn dinivîsîne. Dibê Erdogan miriye. Lê ez ketim nûçeya Erdogan bi wezîrê Iraqê re rûniştiye. Îro wezîrê Iraqê li li Anqara bû. Ez ê bi we re par vekim. Feqet min hebik lokolîn kir dibê bi yapay zeka karin serok wezîrê Iraqê jî dînin tenişta wî û serokê wezîrê Iraqê jî biaxivin. Yanî sîstemek wan yê rast e. Mesela ew di klîpkî min î vê dawiyê de ew klîpê min du heb jinik tê dilîzin kurdewarî ne ewana fotoğraf in lê yapay zeka ew meşandine. Normalde ew wêne ne wêne di klîbê min î vê dawiyê de çi navê klîp çi bû min ji bîra kir. Tu dizanî. Te dî du hebî keçik dimeşin cer tiştek satin matin destê wan de ne hesp in nizam çi ew wêne ne fotoğraf in. Ama bi yapay zekayê wan dimeşînin. Dibê Xwedê giravî ew tişt miştê wanî hene nizanim. Feqet min bi nûçeyê tirkî jî got. Mirina wî, jiyanbûna wî, saxiya wî wek Qedrî Zana difikirim. Ji min re bavê Seyroyî bimri jî ez nabêjim rehma Xwedê lê be û bimînî jî ez nabêjim emrê wî Xwedê dirêj bike. Ez rast ji birim. Ji bo min ji ber çi? Ê bê dewsa wî an jî ê givê welatê Tirkî bi rê bidin ma wê ji wî çêtir be. Sîstem sîstem çi ye li ser gora wê sîstemê dibe. Derîn ew dewletê kûr heye ew lê mesele mesela Kurda ye. Em kekê qurbana çavê we bin. Em ne wek wellehî bileyîn bi dahaj mir telefon tê Yanî dibe ev pêvajoyê ku der wê çawa çêbe. Xelk merak dikin şehîd dane, ketine, rabûne, ketine zîndana. Ha tê bêjin ya û qedrî zana her kes dike. Em bêjin em têk çûn. Ne. Em bêjin me û Tirka, Kurda û Tirkan hev xist. Çend salî me şer kir, hêla Kurda wenda kir. Têk çû. Hi? Tirk bi ser ketin. A ew dera tişkî din e. Wê çaxê tê bêje tevlî îmam Allahu Ekber em ketin bin me şer kir lê dijminê me ji me bi qewet derket. Di nava di cîhanê de her tişt wanî. Du dewlet hev dixin yek bi ser dikeve yek wenda dike. Me jî wenda kir. Wê çaxê gelê me jî me fam bikira. Wê gel jî bigota yaho me şer lê ev tişkî wa çênebû. Ev pêş şeş heft sal şer tune bû û hema ji nifşkê de wî yê yextiyar navê wî çi bû? Çû sira Dem Partiyê HADEP bû, Dem bû wê çaxê HADEP bû. Û got dûrimik wanî wanî û Kurda jî raşt sê heb dismalê xwe lîstin. Anqara misketê lîstin û Serok Ocalan jî got ket dewrê û Qendîlê jî got wek serokê me yî. Hema Xwedê jî bes Qendîlê sûcdar dibînin. Gerek Qendîlê bigota serokê me yî, taca serê me yî, 27 sal di zîndanê de yî, hayê wî ji bayê felekê tune yî. Gerek bi a serok hinek tirol mirol dibêjin em wan sûcdar dikin. Çima ez wan sûcdar dikim? Heqaretê dikin. Heger xweşik rexne bikin wekî kurdewarîkî eywallah ra rexne bikin. Lê heqaret ew ew li di kitaba me de tune ye. Hele ser vî ekranî ez qebûl nakim. Ji ber vê yekê nizanim wî çendê an Qereyilan daxuyanî da. Dilê me hemûya hênik. Bi doza şehîda. Îro anketek serbixwe çêbikin. Hûn çi fam dikin ji vê pêvajoyê? 80% kes baweriya xwe bi Tirkan nîne û 80% jî wê li dijî vê pêvajoyê derkevin. Heger heger bi xwe bawer in ev Kurd hêla Kurda hêla Tirka kî dibe her du hêl jî bi xwe bawer in bila nava Kurdistanê anketkê çêbikin. Em ê binêrin bê bê çawa derdikeve anket. Çunkî gel îdi ne wî gelê berê ye. Înternetê, telefon, yapay zekayê her tiştê xelk dibînin. Dîsa jî em ê li bende çerçewê bin. Înşallah ev tiştê ez bêjim hemû min derewkar derxin. Bira can bi qurban, bira navê min jî bikin derewçiyo. Bi tenê bira ji bona berjewendiyê Kurda tiştek bê dan. Yani karim wê ez karim wê ji wer bêjim. Dilê min pir şewt ez wer bêjim yani î de em ê petrolê bidin we muhtacî tu cihê din nebin. Ev Serokwezîrê Iraqê gotî ji Erdogan re. Min vîdawî jî temaşe kir, bawer bikin ne mesela ew klîbê min ê ew keçik ew jinik yapay zekayê çêkirine merev baş li wan temaşe bike merev zane ki yapay zekayê. Eva ev ya jî diaxivin merev baş temaşe bike merev dizane pê hatî lîstin. Neyse a dawî jî ne pirsgirêka me ye. Mirî, jiyayî, hatî, rabûyî, çûyî ji bona gelê Kurd gerek bavê seyro be. Hevkariya Tirkiye û Iraqê Rojava Enqerê û Me ew ez wê nivîsandinê hêlînim ka ez baş ji we bixwînim lo. Ji xwe dûrî min e ekran. Hevkariya Tirkiye û Iraqê di roja Rojava Enqerê û Bexdadê de ye. Yanî bunların çawa bê gündemlerindeymiş wer bêjim ji we re. Ka ez par vekim bi we re nûçeya eger dema me hebe Hîn wê dema me heye, ez ê bi we re hebkî di biaxivim û tune bijî. Ji devêr gotine ev çima pişta te xware? Devê gotî ma kudra min rast e. Ez nema zanim merevê derd û kulê kurda kîjanê bêje û kîjanê nebêje. Ew jî pirsgirêkek herî mezin e. Pirsgirêkê kerî mezin e birano her mezin. Belê. Ez bawer dikim min vir nivîsandibû. Ya. Îro Serokwezîrê Iraqê mêvanê Anqerê bû û bi Serokê Tirkiyê Erdogan re civînik pêk anî. Di vê civînê de Serokwezîrê Iraqê ji Erdogan re got, Em dikarin rojane milyonek varîl petrolê bidin we. Û hewce nake hûn muhtacî der û dora bibin. Eywanî gotibû, Em karin rojane milyonek varîl petrol bidin we û hewce nake jî hûn jî muhtacî der û dora bibin, muhtacî Rûsya, muhtacî Azerbaycanê nizam tişkî wanî gotî hûn muhtac bibin. Hûn e der û dora bibin. Erdogan jî got, Înşallah em û cîranê xwe yê Iraqê di mesela petrolê li hev bikin û ez bawer im ev cîranê me jî naxwazin em ji hêla petrolê de hewceyî hîna bibin û ji hêla petrolê jî de kêmasiyê me derkevin holê. Di vê çerçeveyê de ez wek Tirkiye em spasiyê xwe pêşkêşî Bexdadê dikin û ez hêvîdar im ev tiştê ku we anî ziman di derheqê petrolê de ez bi hêvî me û hêvîdar im ku hûn li ser vê soza xwe bisekinin. Kê gotî? Erdogan gotî. Di hêla te de Colanî daxuyanî da di X sosyal civaka çap civakî de medya civakî dibêje ew mesela entegrasyonê û qesedê em li bende ne. Lê hebik hêdî dimeşe. Di îcarê pantolik lê ye, hezar pîney lê ye, pîne yanî yama, pantolda bînlerce yama war, ama ji ê li ê hember xwe dibêje kuro wa spîk li ber Stê te yî spî yanî dît. Teres beriya her tiştî tu li wan pînê qûna xwe binêre. Do heya do li ser ji bo serê te 10 milyon dolar diyarî danîbûn ser serê te. Hey teres. Hûn bi xelkê xwe qure dikin. Baş di serî de Amerîka û patawasiz ew ye bunaq ê xurifî kî Xwedê canê wî bistîne înşallah. Yek tu û yek jî Erdogan li ser serê Kurda kirin wek şêra kî hûn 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 ne şêr in jî û em wanî jî dîsê wek berê em muhtacê Ereb û Ecem û Romya kirin. Kê patawasiz Amerîka. Colanî kî bû Colanî? Kêmasiya Kurda çi hebû? Îro wek wek miriyekî kevirê wî li ber gor kevirê wî li ber kûça gorê keve hîn îro bi Îsraîlê dixwazin bidin û bistînin hêla rojhilat ew jî heger dîsê hinek Kurd nekevin dewrê hinek Kurdê me yî dilkeçikî dilpaqij jî însanî ku em dinyayê xelas dikin. Siyaseta me û fikr û ramane me dinyaya em ê bi rê bibin. Ya herin ya. Herin ya. Me hînê welat xelas nekirî em em ê dinyayê bi rê bidin. Tişkî vikî vala. Vikî vala. Berê xwe xelas ki berê berê. Berê vîn gelî xelas ki tanya wê îdeolojiya xwe wê nizam çikê xwe plan û projê xwe li dinyayê bela bû. Ya tişkî vala ya. Vala ye. Di çapemeniya Şamê de qaşo çapemenî wiha dibêje, Beriya ku Qesede entegrasyonê pêk bîne û Xelas bibe îdi temam her tişt temam bû, entegrasyon bi dawî bû, her tişt çêbû. Wê Colanî terorîst Colanî û General Mazlûm Abdî civînkê çêbikin. Çima ez dibêjim wanî bi noxte noxte dibêjim general, heqîqeten general e, kurê mêra ye, bavê wî doktor û bavê wî jî welatperwerkî baş e. Ê çima ez vê dibêjim Colanî? Terorîst Colanî ez derewa lê nakim heqaretê jî lê nakim. Bavê wî jî terorîst bû ew jî terorîst. Ji ber wî ya kî bavê wî navê wî danî Golan Tepesî ew çiyayê ew gir mirê Golan Tepesî jî navê wî ye û terorîst bû. Yanî timî ez dibêjim ker çi tu lê bike bike Ker tu carî nabe esîl, nabe wek hespa rewan, hesp, te dî hespê rewan hene. Û tu çi cilê jî lê ki cil, semer û çi jê dibêjin bêjin, zêr bi bira semera wî, ker hey ker. Ha belkî hûn bejin ya qedî zane tu dijminê ji wî ayî tu na. Na, na bi şeref. Ez gelek dijmina jî textîr dikim. Ez siyaseta dewleta Tirk ji bi qadî Tirka dijmin im? Na. Ez siyaseta gelê, ez siyaseta Erdogan, akp û a MHP ji dil û can pîroz dikim. Super! Siyasetek li hember Kurda siyasetek mukemmel meşandin. Bi şer, bi kuştinê, bi cengê nikaribûn Kurd têk bibina bi du gotinên xweşik Kurd xistin çi rewşê hûn dibînin. Yani dibêjî ya heqê Sezer bi Sezer. Ez wanî dibêjim ez dizanim yani qedî zana boş konuşuyorsun. Qedî zana ne oldu ki bilmem ne. Savaşta kim ne kazandı ki bilmem. Tişmiş ne vanî û qala û muqala. Hemû cîhan bi şer welatê xwe bi dest xistiye. Hemû cîhan bi şer hebûna xwe daye nîşandan. Hûn dibêjin çi ya? Ez fedî dikim dubare bêjim li hember we Rojhilata Navîn wek çîkê qazan wek beroşê dikele her çar hevatinê cem ev xwe bi çek û rext girê dane ê me jî em çeka dîtînin. Eyba herî mezin. Lê ez tirsik min heye. Ez wan rast bêjim. Ez tirsa xwe min îro bi hevakî xwe giranbuha jî parve kir. Ez tirsim wek mesela Qesede bê çawa entegreyî artêşa Colanî bû. Ez tirsim wan gerîlayê qehreman jî entegreyî artêşa Tirka bikin. Dibi diba ev jî dibi yanî. Belkî zûyî, belkî ez ecele dikim, belkî ez şaş im ez wê jî bêjim. Werin hûn jî dina mekevin entegre bibin bibin eskerê Tirka û ma tişkî hem 5000 gerîla hêjayî 500 hezarê dewleta Tirka eskerê wan eskerê wan ê Bursa û Îzmîtê şû bû ma karin şer bikin. Û ji wan sibê du sibê li hember Yûnana bi kar bînin, wek li Çenaqele Kurd bi kar anîn, wek li Qahîrê bi kar anîn, wek li Misirê bi kar anîn, wek li hember Fransa û wanî. Bi rastî jî ew metirsa min e. Min ji kesekî jî nebihîstiyê, ez wa taxmîn dikim yanî. Ji ber çi? Min digot tu carî me îdia dikir, min got tu carî Qendîl çekê dayne. Tu carî me bawer nedikir. Em min got ne mimkun bû. Lê min nerî bi du gotinê xweş çek jî danî, çek jî şewitandin. Turan Kalkan radibe peyva dike min re matmayî dimîne. Qarasu aynî kes. Neyse. Zora min pir dere. Ez carna dibêjim xweziya ez bimirim û nebînim. Ez rast wer dibêjim bi şeref, bi namûs. Ez dibêjim ya Rebî rojagê yanî rojekê ev entegrasyon û meegresyon û gerîla û hema biraz min biraz xweziya min bi dilê salê Muslim çavê wî nedît. Û gelek nivîskar û hunermend û şanoger û nizam çi ajiyan bûn wek kê bêjim wek Beytocan, wek ew Saqi Sedaq, Sedaq ki li Elmanya ajiyan bû hevalê Zekî çûbû ziyareta wî. Kesê hekî bifikire zora wan dere ji wan bêjim û zora gelek qehreman û milîtan û qedroyê vê hereketê jî dere. Zora geleka dere. Lê carna tişt hene tu pêşiya wê nagire. Heger ez ez ne tiştik bim, heger di wê çerçewê de, heger di wê yasê de tiştek em bixwazin dernekeve, ez ê çavê xwe bigirim û devê xwe vekim. Wek hunermendikî, wek Kurdistanîkî, wek hemwelatkî heger di vê çerçewê de yasa, masa tiştek tune be, wek ez dibêjim pîşmanliq yasasî de ka werin, ez tiştekî nahêlim. Heger ez bizanibim ez ê herim îdamê. Ez ne ez ez kesî jî nas nakim. Kesekî ez nas nakim. Bila Xwedayê min be. Heger tiştek di vê çerçewê dernekev holê, Ez teres im, tiştek bê divê me zê bêjim. Ez ê ji trola bêtir trol bim. Ez ê terorê ez tirmîş bikim. Ez wer bêjim. Bes êdî ya. Ev çi bêdengî mendekî ya? Hûn Xwedê me hûn jî Xwedê ne. Min û tu bûyî serok min hûn kirine serok. Hûn bûne xwedî partî û gerîla û sazî ev vî gelî hûn kirine. Hûn bûne xwedî qurûm û berpirsyar vî gelî hûn kirine. Hûn ji gel ne mestir in û ne çêtir in. Bira bavê we jî bê. Kesek ji gel ne çêtir e. Tu ji xwe bihîşî. Wek darê tu serê xwe bixeritînî. Ez bikim ji xwe ordîkê ji mile ji ji zarokê me çêbibe ordîk, tu ne mikarî wê ordiyê rexne bike. Tu hinka bike berpirsyar, tu nika li hember wan biaxive. Sus niye? Min tu kir berpirsyar. Nizam filan kes. Zora verir. Xweziya xweziya ma min qet min tişkî nizanîbû. Xweziya ker û kûr û lal bûma bi şeref binamûs. Hevkariya Tirkiye û Iraqê rojeva Anqere û Bexdadê de ye. Alay Jabûnî can ciyer. Hemû bazara wan jî Kurd in. Bê çawa ev şiyarbûna Kurda çawa binpê bikin? Bê çawa e. Bêtesîr bikin. Mesela ev. Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî piştî hevdîtina xwe yên li Washingtonê û Tahranê li Enqerê li Enqerê li ser masê mijarên aborî, teknolojî û ewleheyî heye. Yanî aborî û teknolojî ji min re xwe ne girîng e, ewlehî yanî güvenlik ew e. Û welleh we billeh ev ewlehî jî bi tenê li ser serê Kurda bê çawa bikin mij û dûman. Hemû mesele di vir de ye. Ew naj û hevdû re dibêjin ya biz ev Kurdê Bakurê li cem me ew tepisandin. Heger wer nabêje ez teres me ew tepisa niha bêdeng in. Ne Xwedê ew ji me re wan jên mezin e em niha wan bêdeng bikin wê dora wan bê. Bira kesek ji min nebêjin hema ê ê zana tu tenê yî qet jî zana. Ê zanê û bi aqil tu tenê yî. Aqilê Kurdan jî heye, Kurd jî an difikirin. Heye heye wek mesela rêvî. Dibê rêvî tu çima direvî binê arzuhala te heye, dîlekça te heye. Bivcîkî bira bixwîne. Rêvî dibêje birawo dîlekça min heye, arzuhala min jî heye. Êk bixwîne tune. Êk bixwîne tune. Mesela di vir de ye. Aqil heye tamam. Rêbertî heye, aqil hene, şervan hene, qehreman hene. Lê pêkanî ez ez xulamê wî bim bi pêk bîne. Zekî Gul tişkan gelek tiştan nivîsî ez dûrî min dike ku ez xweriza çe bikim divê hiç kimse demez de Ben sonra senin bu peyamını okuyayım Zeki. Çok güzel bir şey yazmışsın. Çok uzaktır. Vallahi 3 metre yakındır. Heh. Mesela eğiliyorum da onu görmüyorum. Bana aramızda şey var. Dağlar var. Burada da bir şey var. Nasıl göstereyim size? Böyle Elî Zeydî li balafira balafirgeha ji aliyê Wezîrê Bazirganî yê Tirkiyeyê Ömer Polat hat pêşewezkirin. Normal gerek ew serokwezîrê nav çi alîkariyê alîkariyê Erdogan bi çaw neçû. Di çarçova serdana xwe de Elî Elî Zeydî wê bi Serokê Komarê Tirkiyê Recep Tayyîp Erdogan re bicive. Wê bicive. Di hevdîtinê de û mijara aborî ewlehî û vebirhanan navbera her du welatan de wê neqeş bikin. Civîna bazirganî û aboriyê ya Tirka ya Tirk û Iraqê li Enqerê pêk hat. Beriya Serokwezîrê Iraqê civîna masaya derdora ya Tirkê-Iraqê birêvebir di civînê de gelek karsazên Tirkiye beşdar bûbûn yanî iş adamlar. Û girîngiya pêşxistina têkiliyên aborî, bazirganî û di navbera her du welatan de hate destnîşankirin Di civînê de mekanîzmayên hesinkarî, bazirganiyê derbas bûne, sînor û pêşxistina hawîrdorê veberhandina hatin nixirandin û her wiha Elî Serokwezîrê Iraqê got, Em dikarin rojane milyonek varîl petrol bidin we. Her wiha Erdogan jî kêfxweşiya xwe û dilxweşiya xwe pêşkêşî Serokwezîrê Iraqê kir. Heger di navberê de Kurd tune bûna, Ne ereb ji wan hez dikin, ne ew ji ereba hez dikin. Min nivîskarkî Iraqê ew nivîskarê Iraqê jî û her wiha parlamenterkî di meclisa Iraqê de endamê Haşdî Şabî bû. Ew gotinê giş Tirkî gotin. Parlamenterkî di bigota welat parlamenterî welatkî din ji welatkî din bigota. 1000% şer derdiket. Wer heqaretwarî Haşdî Şabî ji wan got. Go ew parlamenterê Haşdî Şabî. Go biz bi Tirkî gotibû. Yanî bi Tirkî nivîsandibû. Got Ankara unutmasın ki atalarına ne ettiysek aynısını onlara da yaparız. Aynı kelime kelime ev. Atalarına ne ettiysek aynısını onlara da yaparız. Ew ne bes bû. Nivîskarê Ereba ê herî meşhûr. Got dema ji Asya Navîn hatin got gelê sala pir sala koletî û xizmetkariya me kirin Tirka. Heta vîdyoyê par kir vîdyo awî nivîskarî. Yanî ez dixwazim werim vir. Ji hev hez nakin. Lê bi xêra Kurda dibin can ciyer. Çima? Hedefa wan yek e. Çima? Ê Kurd ji bo berjendiyê van welata Kurd ne baş e. Gerek Kurd bêdeng û kedî bibe, terbiye bibe. Feqet tamam xwe diz sûcdar e. Eyvallah. Her hal û kar da diz xwedî sûc e. Lê qet xwediyê malê sûcê wî tune îma. He? Biya min xwediyê malê sûcê wî bi qandê ê diz e. Gerek xwediyê malê nigê xwe li erdê xista. Şertê min ev e, ev e, ev e. Heger tu tê ji Tirka bitirsiya bavê min, qet tu deneketa çi ye? Wer dibêjin, ez wî ez dibêjim. Gelek peyam tên dibê eger madem ki qorxacak tine silahê almêdin. Eger hûn ê bitirsiyana tiştê ne ji bo berjewendiyê Kurd û Kurdistanê ve gerek hûn pêk nînin. Heta hûn karin wanî bêjin. Em qarişmî şiwa jî nabin. Lê ev keda vî gelî em nikarin berteref bikin. Gotina xweş ew bû. Were min Şivan Perwer gotarî kir. Ew jî eynî wek ez dibêjim. Dibê gerek Serok Öcalan bigota Nelson Mandela çawa gotibû wî ji wer bigota. Û rast jî di cihê xwe de ye. 27 sal ya tu zînayê hay te ne ji derve yî ne ji ne ji sûkê heye ne ji bajêr heye ne ji çeka heye ne ji qeweta PKK heye ê li hember dewleta Tirk şer dikin hinkî din in. Û tu rabi ser navê wan ez me ev partî damezirandî ez serokê vê partî. Te deh defa jî ji PKK îstifa kir. Serokê ji bo serokê Öcalan ez dibêjim. Ben ev ne bêrêztî ez dikim ha. Ez ji hember serokê Öcalan bêrêztiyê nakim. Ez tiştekî hebûye ez dibêjim. Li Îtalya got ben PKK de îstifayê dikim. Li Îtalya got. Tê li Îmraliyê jî gota serokê hêja. Tê li Îmraliyê jî gota ez min xwest PKK îstifa kirî tu berpirsyartiya min û PKK tune awa hûn û qendî. A herî girîng ev bû. Em ê dîsê binêrin. Her tişt bi dawî jî nebûye. PKK xwe fes kir yanî fesbûna PKK ne xwe pir girîng e. Hezar nav hene. Ha dîsê nivîsandinê memoste aywadê PKK edî xwe fes kir, PKK xelas kir, xwe xelas kir. Ecaba tu wê tu sazî û partiyê de derkevin wek PKK tekoşeriyê bikin. Xwe nivîsandin. Binêre. Kengî berxwedana çekdarî çênabe bi Tirkan re, bi Ereban re, bi Farizan re kengî çênabe dema Kurd netewa Kurd bên tunekirin. Heta ku Kurd û Kurdistanî hebin, heta ku netewa wan hebe tu carî serî daynanin wê herdem Ji bona serxwebûn û azadî û xweseriya xwe gah bi çekê. Gav dîplomasiyê, gav siyasetê wê bikin. Dema Şêx Seîd têk çû negot ev netewa wê berxwedanê nedomîne. Got wê nebiyê min hesab ji we bipirsin. Ji ber vê yekê û a duyemîn jî pkk ne tê wê managê Kurdistan e. KDP ne tê wê managê Kurdistan e. Kurdistan dewletik e, welatik e, xak e, tişkî din. Partî jî tişkî din. Ji xwe re fîrmakê bi fîrmakê bifikirin. Zana TV bifikirin. Zana TV îro heye sibê tune ye. Dema ez bêjim bes ez aciz bûm ava Zana TV çû mir. Lê hikayeyê Kurdistanê bidomîne. Ji ber wê yekê em ne di wê baweriya we de min ku hûn dibêjin mamoste eceba wê nizam çawa çira bêguman heta ev netewe hebe heta ev gel hebe bi tenê gerek Kurd ne ew irqçi ez ne di wê manê dibêjim ez rica ji we dikim min şaş fam nekin gerek Kurd netewperest bibin. Resmen netewperest ya na bi ser nakeve. Ez dixwazim di vir de weşana xwe bi dawî bikim. Nêzîka çend û nêzîka 5 deqî ez li hember we me. Çiqwa weşan em dirêj nekin hiqûsî baş e. Carna program gelek in carna Em dirêj dikin ew tişkî din e. Di vê navberê de banga me ji keç û xort û neteweya Rojava re ye. Ew navê wê unîversîtesê gerek hûn destûrê nedin navê wê biguherînin. Çi bû ji we yaw? Ew îşçîtên barbar we têk birin. Banga min ji wan Kurdên Rojava çi bû ji we? Ê we jî derzî û derman dan we, çer bû hûn kirin giş wek mirîşka gêj. Ji mêrantiyê kesekî zerar nediye ji we re bêjin. Bi doza şehîdan heger meznantina pkk çêbû ji mêrantiya pkk bû. Mêrantiya pkk ev anî vê derecê. Binê îro xelk wek berê li dora wê nacivin. Bila pkk xwe rexne bike, bila xwe lêkolînê bike çima? Dev ji mêrantiyê berdaş bûye ya. YPJ, YPG bi qehremantiya wan hat naskirin. Kesî PYD nas nedikir. Rêveberiya xweser kesî nas nedikir. Ê ji bo wê yekê wan keç û xortên xwe dimeşaxin, dideraxin, diderûdoraxin, kuçe kolanaxin. Heyf îro navê unîversîteyê pê guhertin, wê sibê we jî biguherîn. Tawizê nedin. Bi ya min qet gerek entegrasyon çêneba. 14 hezar, 20 hezar şehîd we dan be 20 hezarê di bida. Ev kêmasîk bû. We bi a hinka kir. Hinka jî got ez nizanim. Dewleta Tirk bihata 50 hezar Kurd qetil bikira wê dunya serê wan te bixwesta nexwesta wê dunya serê li serê wan bisekiniya. Ev ê Elman ji ber got ê Elman. Got hûn ji çerkezê Tirka tirsiya. Çerkez çıkışê wan. Şantaja wan. Pardon, şantaja wan. Rast got. Ez şaş dibînim. Ez siyaseta Bakur jî şaş dibînim. A Rojava jî şaş dibînim. Ji xwe a Başûr siyaset miyasetê nake. Başûr li pêra pê pera û dolara yê. Eger li ne pê pera û dolara ba her ro Îran Hewlerê bombardıman dikin bira derketa gota besî îdî ya. Ça heva tu jî bişîne Tehranê çalakiyê fedayiyê pêk bîne. Heyf û xebînet. Belê. Dubare şeva min xweş, silav û rêz û hurmetê xwe pêşkêşî we dikim. Mala we hezar carî ava. Hêvîdar im me dem min xweş be. Û dîsa heger gotinî bê bê hurmet ji devê min derketiye lê bûna xwe ji we hemûya dixwazim. Bimîn xêr xwe jê. Silav û rêz, hurmet mala we hezar carî ava. Her bijî.